Meclisa Tirk ji bo dema 28 îro deriyê xwe vekirin parlamenterên hazir sond xwarin. Ji ber ku endamê meclisê yê herî kal serokê MHP Devlet Bahçeliyê merasim jaliyê wî ve hat birêvebirin. Di nava dîwana meclîsê de parlamentera Yeşil Sol Parti ya Ciwan Berîtan Güneş Altın ciyê xwe girt. Piştî sondxwarinê wê pêvajoya hilbijartina serokê meclîsê dest pê bike. Namzeta serokatiya meclîsê ya ji Yeşil Sol Partiyê parlamentera Edenê Tülay Hatîmoğulları ye. Dema serokê meclîsê hat hilbijartin wê dîwana serokatiyê û komîsyon bene ave kirin. De hilbijartinên 24 Hezîrana 2018 de Tirkiye ji sistema parlamenteriyê derbasî sistema serokdewletî û tekzilamiyê bibû. Ji wê demê ve zêde fonksiyoneke parlamentoyê nemaye. Serokkomar hem alîkarên xwe hem destiya wezîra hem jî büdçeyê dikare diyar bike. Mafê serokkomar heye her wiha rewşa awarte ragihîne bi biryarnameyan jî qanûnan derbixe. Ji xwe serokkomar kengê bixwaze dikare meclîsê fesih bike, betal bike, biryara hilbijartinê bide.